Ez nizanim berê xwe ku da biçim, tu tim di bîra min de yî. Dilê min her tim bîranînan te dike. Ez ji te hez dikim, ez bêriya te dikim. Lê delala min, sewta dilê min, qîrîna ruhê min. Dûrî min neçe, dilê min bigazine. Bibe helala min, bibe dayîka zarokê min. Emrê min demanke hetank û axîretê. Tu çare nayê ji destê min, bila ez te bibînim û carekî bi tenê ez çavên te yî reş binêrim û ez te hembêz kim, bila ez nemînim, bila ez bibim şehîdê hezkirina xwe. Keçê dînê bête tu zanibe, kêf coş heyat ji min re tune. Her tişt qedexeyî ji min re, tu gorîna min e. Ji te pêv ez kesî nizanim, ne jî nas dikim û ne jî di dilê xwe cî dikim. Gerek tu ji min re bibe qeder. Tu sebra min e, tu jiyana min e, tu ronahiya roja min e, tu gula bihara min e, tu evîndara hebûna min e. Ez ji te hez dikim, ez bêriya te dikim.